Rewşa Kobanê di halê hazir de çawa ye? Hêzên hevpeymanan li wê derê hene li Kobanî? Belê silav û rêz ji bo te û temaşevanên qenala Rûdawê. Belê di vî warî de berî çend rojan bi rastî em bibêjin şandeke Amerîkî a leşgerî derbasî bajarê Kobanî bû û niha wek dibe li avahiyakê bi cî bîye. Di vî warî de wek dibe daxwazê wan wek te anî ziman li gor agahiyê ku digên me ino wek navbênkariyê di navberî em bibêjin Qesedê, hêza Qesedê û her wiha hêzên ê wek dibe em bên ê Fesailê ku bi ser Tirkiyê ve ji bo wê yekê em bibêjin xuya ye ji bo wê yekê hatine. Bi wek ji bo ku em bibêjin tiştê berê bûyî berî çend rojan jî şandeke xwe şandin ji bo agirbestê ew agirbesta bi rastî têk çû. Xalên wê bi cî nehatin car din vekişiyan çûn Cezîrê lê duh ew dîsa careke din derbasî Kobanî bûn wek wek em bibêjin çavdêriyê li em enî şer dikin yanî. Ji ber vê yekê jî gelekî dilê xelkê wek dibe rehet bû, em bibêjin xelk bi beşdarbûna wan û hêzên Amerîkî xalekê ava kirin di Kobanî de. Bi rastî di vî warî de xelk gelekî aram bû, xelk wek dibe vehisiya, em bibêjin kêfxweş bû. Hêzên Amerîkî bi rastî dilê xelkê xweş kirin bi hatina wan li bajarê Kobanî. Vî warî aramî niha di bajarê Kobanî û gundewarê wê kêm zêde heye. Yanî em bibêjin aramiya di nav xelkê de heye lê xelk tevî vê aramî û tevî em bibêjin ev şanda Emêrkî a leşgerî gişt bajarê Kobanî lê tevlî vê jî hinekî em bêjin mazal qeleq hîn heye yanî ji ber ku enê şer li pira Qereqozaxê û herwiha em bibêjin li bendava a Tişrînê Li wî alay, li wî alî, li wî milî bi rastî şer berdewam e. Ana vê kêlîka ku ez bi we re diaxifim dengê dengê topan, dengê çekê mezin digihê guhiyê me yanî. Yanî a berî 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 nîv saetekê, berî nîv katêjmarekê em bibêjin dest dîsa bi bi şer bû yanî. Taban şer niha şerê ku dibe Li li rojhilatî ew rojavayî çemê Feratê dibe ji ber ku li nêzîkî bendava bendava Tişrînê niha em bibêjin hêza Qesedê derbasî alî alî rojavayî çemê Feratê bûye û gelek gund jî hatine hatine kontrol kontrolkirine bîtirî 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 şeş heft gundan ez karim bibêjim. Lê ku şerê niha diqewimê li hindê santralên avê ew ê ku em bibêjin li gundê Xefsê, li gundê Xefsê ê ku li ser çemê Feratê li alî rojavayî çemê Feratê dikeve şer li wî cihî diqewimê. Ew santralana avê digihînin parêzgeha bajarê Helebê yanî. Yanî şer li der dora em bibêjin santralê avê û li wa gundewarên wê deverê dibe yanî. Taben ev xaknîgariyê jî li başûr rojhilatî em bibêjin bajarê Minbicê dikeve. Belê. Belê. Yanî ew xelkê ku aware bû yan ji derbider bûye ji ber vê şerê hejmara wan çiqas in, çûne kî derê bicî bûne? Bi rastî li gor agahiyê ku digên me yanî xelk bîtir vê carê yanî ev cara yekemîn e ez karim bibêjim xelk di mala xwe de dimîne wek li gor derfet û îmkaniyatê heyî xelk wek dibê eware nabin penaber nabin yanî ger ku em bibêjin dibê wek xêza xêza ew ê a şer xelk em bibêjin ger ku ji wê derê jî derdikevin penaber dibin lê piştî rawestina rawestandina şer xelk vedigerê wî xelk vedigerê malên xwe gundê xwe bajarên xwe yanî di vî warî de yanî em karin bibêjin yanî yanî ti penaberî zêde êk wek balkêş berçav heta niha diyar nekiriye li li eniyê şer bi rastî yanî. Lê xelk bi rastî qeleq e wek me anî ziman, xelk em dibê metirsî hene eno car caran em bibêjin em bibêjin top li naverastên gundan dikevin, em bibêjin li kêlekên li rex gundan dikevin. Ji ber wî yekî jî yanî. Awarbûn û penaberî çêdibe û nizûh çêdibe lê em bibêjin di piştî rawestandinê şer re yanî ji duh de ez karim bibêjim duh danê nîvro wek dibe saet 12 şer hat rawestandin ta vê kêlîka ku ez bara diaxivim berî nîv saetekê car din dengê topan hat digê me li aliyê Pira Qereqozaxê û li aliyê ku gundê ku me anî ziman li derdora santralê avê ê ku dîna Helebê şer dest pê kiriye. Hiç balafirek yan jî dronek li ser Kobanê difire? Belê di vî warî de bi rastî ez karim bibêjim yanî gor agahiyê ku digên me, gor melumatê ku digêne me, wek dibê nûçeyên digên me Yanî dron li enî şer ranaweste yanî ew dronên ê dewleta Tirkiyê yanî ew drona berdewam in li ser enî şer û her wiha em bibêjin li seranserî ew ê jî li seranserî ezmanê bajarê Kobanî û gundewarê wê her û her dron berdewam in yanî ew wek dibên em bêjin museyera keşafin her yek bi navekî lê dike lê ew drona bi rastî Bîtirî yanî carekê û em bibêjin gelek cîgeh, gelek em bibêjin cih, mal hatine armanckirine ji aliyê wa dronan va yanî. Yanî berî çend rojan gelek ebracên ê ê telefonê, ebracên ê înternetê hatin armanckirin ji aliyê wa dronên ku dewleta Tirkiyê va yanî. Belê. Yanî li wê navçeya ku niha hêz lê bi cî bûne yên Emrîka nan hêzên hevpeyman in, têkel in. Bi rastî ez dikarim bêjim di vî warî de yanî sê trombêlên Emerîkî bûn ji ber ku alên Emerîkî li ser in yanî ne alên Frensî ne alên ê alên alên li ser wa her sê trombêlên ku derbasî bajarê Kobanî bûyî Wek li cihekî hatin bicihkirin her sê alên Emerîkî li ser wan bûn. Alê Frensî, Brêtanî me nedîtin yanî. Yanî xuya dike ku em bibêjin şanda şanda leşgerê Emerîkî yanî em bêjin kesê kesên Ew li kî derê bicî bûne birêz Muslim? Di kîjan avahî de bicî bûne wê bimînin yan wê biçin? Wela di vî warî de ez karim bibêjim yanî ti agahî negihîştin dest me wek tevî me gelekî şopand, gelekî ji peyamnêran me wek dibê xwestin agahî ta ku gelek yanî peyam peyamnêrên heyî ê em bêjin li bajarê Kobanî gelek hewldanên xwe kirin ku ger tesrîhekê ji wan bistînin ti agahî nedan kesî ino em dimînin em em bar dikin em çend rojan li vir in Ji ber wê yekê jî bi rastî ti agahî negihîştine destê me û her wiha ti agahî ne ji aliyê Rêveberiya Xweser de û ne jî ez karim bibêjim ji aliyê wan de tiştek diyar nekirin ji xelkê re û di avahiya ke bajarî Kobanê de ez naxwazim ez diyar bikim. Belê. Gelek baş e. Yanî piştî hatina wan hêzên Emerîkî rehetî çêbûye, dilrehetî li cem xelkî peyda bûye ku êdî êriş nayêne kirin yan şer çênabe. Yanî di vî warî de yanî meseleyê em bibêjin gavê ku hêzê Emerîkî digin ciyakî bi rastî dilrehetiyê û em bibêjin başiyê li cem xelkê peyda dikin. Yanî geşbîniyê bi rastî çêdikin. Ew hêza îro wek dibe em bibêjin yanî xuya dike ku ino em bibêjin Kobanî dimîne aram, Kobanî niha bi kêmayî Merîkanê bibêje ta ku em bibêjin ev hêzê Emerîkî li bajarê Kobanî ne demek bajarê Kobanî di arama arama aramadî de û em bibêjin xuya dike ku ino em bibêjin xelk wek rehet dibe, xelk em bibêjin geşbîn dibe. Ji ber wî wî jî yanî baş bû ev hêzê ku hatî. Em hêvî dikin ku berdewam bike. Em hêvî dikin ji bo ji bo çareserî û agirbestekê hatibe. Em hêvî dikin ku eno Rojhilatî Çemê Feratê yanî şer û pevçûn çênebe û agirbestek çê bibe ji bo rewşa Sûriyê bi ser û ber agirbest li naverasta Sûriyê ser û ber bisekirê xelk li benda wê yekê çareseriyak li Li Şamê were çêkirin ev 14 sal xelkê Sûriyê, xelkê Kurd, hemî pêkhatiyê Sûriyê bi rastî di rewşeke gelekî kambax û aloz de ne. Em hêvî dikin ku tevgera me siyasî Kurd jî karibe. Di zûtirîn dem de nûnertiya ku ava bike berê xwe bi Şamê dê wek şandeke wek nûnertiya Kurdî herê Şamê guftugo diyalogê bi em bibêjin bi hikûmeta a demkî re bike ku kanibe kanibe rewşeke aram li seranserî xak û nexşa Sûriyê were ew kirin em benda wê yekê ne. Gelekî xelkê ziyan ji ev şerê ku li Sûriyê qewimî û diktator Beşar el Esed bîtirî 54 salan ew û bavê xwe ku Sûrî bi rastî kiribûn kiribûn dewletek yanî zor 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 ne baş yanî. Baş e birêz Muslim. Niha piştî piştî van aloziyên dawiyê rewşa xizmetguzariyan li Kobanî çawa ye? Av e, elektrîk e meselen baş in wek xwe berê ne yan guherîne hinekî? Baş e, pirsek gelekî girîng e. Bi rastî di vî warî de Wek bendava bendava Tişrînê sed Tişrîn ew a ku elektrîkê kerebê digînê bajarê Kobanî û gundewarê bajarê Kobanî û her wiha bajar û Minbicê û gelek deverî dî jî yanî ji roja ku em bibêjin ew êriş hatin ser wê bendavê û ji aliyê çekdarên ku bi ser Tirkiyê ve ji wê rojê de em karin bibêjin bajarê Kobanî û gundewarê Wê ser û ber elektrîk hatiye birîne, hatiye kutekirine, hatiye qutkirine yanî bi rastî xelk gelekî gelekî em bibêjin di aloziya zehmetiya kê de û xizmetguzarî di vî warî de gelekî kêm in yanî ji ber ku em bibêjin xelk ava ava xitasan ava em bibêjin ku vexwarinê bi riya elektrîkê ew dike derdixê ji bîran ji ber wê yekê jî em bibêjin nebûna nebûna elektrîkê gelekî xelk pê hatî pê êşiyaye û di warî warî him ronahî de him di warî avê de. Li aliyekî din bajarê Kobanê em bibêjin Ew santralên avê ku li ser çemê Feratê hatine bicîkirine li rex bajarê Cerablusê ne. Bajarê Cerablusê jî wek hûn zanin ku di bin dagirkeriya Tirkiyê û çekdarê wê ve ye. Ew santralana jî bibêjin bi awakî baş kar nakin. Ji aliyekî de him car caran Em bibêjin tên armanca armanckirin ji alî çekdaran de û her wiha alî elektrîk jî nagê wana ji ber ku kerebe niha em bibêjin bendav hatiye rawestandine ji binî de aloziyek mezin di hundir bajarê Kobanê de ji bo avê heye bi rastî. Yanî em bibêjin tevî ku av tê lê lê ne li gor li gor tê xwestin û ne li gor ku em bibêjin xelk bi têre têr avê digêkê yanî. Belê. Gelek gelek spas berêz Muslim Hesen serkirde li Partiya El Wehdê ji Kobanî tu bûyî mêvanê Rûdawê.